doch bei uns kriegen, sie haben auch einen Platz. Şerê jiyanê ya jina Kurd. Bi vê sloganê şeveke hunerî bi ked û xebata gelek jinên Kurd û hin jinên Alman li muzegeha jinan a bajarê Bonê li Almanyayê li dar ket. Di şevê de jina Kurd wêneyên jiyana xwe yên tevil pêşkeşî Almanan kirin. Wêneyên jiyana zor û dijwar û yên şer û her wiha tablo muzîka evîna di dilê wan de li gel cilûbergên Kurdî ew şev xemilandin. Pir tiştekî nacih e û pir tiştekî xweş e û tiştî baş jî kî ji Aleman ket û jinit Kurd hoqa mutetawirin û menediye jinkekî nizanî denkî. Menediye jinkekî yanî xebatê jinkê ê xebatê li ser çiya dike hewa pir xorta û saeta wê xweş bes xebatê me jî xebatekî baş e çunkî em jî bi wan re erkariyê dikin. Di şevê de hin kurtefilm derbarê jiyana şervana Kurd û her wiha rewşa bajarên Kurdan hatin pêşkêş kirin. Lêbeşê pir para tabloyên şêwekarî yên hin şêwekarên jin bû. Her wiha govend û stranên gelêrî bi dengê jina Kurd şev geş kir. Bandura tabloyê min ê pîrekî miçê kirine tabloyê xwe de li ser kesid Alman îro hatine vê derê maradê dibînin. Min jê re xuya kirine destpêkî heyatê pîrekî me çilo tabîî normal bî sayî bin destî hebî bes wexwe pê nedihesî. Min jê re xuya kir çilo te'sîrî diyanetê li wan heye, çilo te'sîrî mijtema zikûrî li ser wan heye, çilo heyatê xwe yî bi zorê derbas dikine. Ya hunerê re, gotina hunerê re, di tembûra xwe re mesela karê êşa xwe bîne ziman û ji xelkê re pêşkêş bike ku bêje ku ez jî karim tiştekî bikim. Ne tenê ez karim dayîk bim û ne tenê ez karim herim li dervayê malê kar bikim, ne tenê ez karim bibim pêşmerge, ez karim bibim hunermend jî û ez karim bibim gelek tişt ku bi hevalê mêrê xwe bim, yanî bi hevalê birayê xwe bim, bi hevalê zilamekî bim, ne kêmtirî zilamekî me ez. Tezanîn kopraniya jinên beşdar nû ji Rojavayê Kurdistanê hatiye Almanyayê û dedemeke Kurde fêrî zimanê Almanî bûye û di bere jî karê malê, çalakî û behremendiya xwe didomîne. Hem şervane hem jî hunermende. Tevî êş û azanên wê jina Kurd careke din pesend dike ku ew bi rastî بيتري نيفي جواكي. ماكسيم عيسى اورينت نيوز بون.